Di berdewamiya cîbicîkirina plana nehiştina jiyana siyasî û qirkirin û tunekirina dengên azad û pênûsên ne li gorî siyaseta PYD'ê û armanckirina serkirde, endam û alîgirên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, milîsên PYD'ê du rojnamevan li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê revandin. Li gorî agahî û zanyariyên ji ARK'ê re hatine veguhestin ku her yek ji Sabrî Fexrî, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, her wiha Bawer Mela Ehmed nûçegihanê Yekîtî Mîdya derengiya şevê û bi şêweyekî dûr ji rewişt û reftaran her du rojnamevan revandin. Ta niha dengûbas û zanyarî li ser wan tune ne. Ev yek bi plan tê encamdan. Bi berdewamî serkirde û endamên partiya ENKS'ê têne girtin, revandin û sirgûnkirin. Ku di nehê meha Çileyê de milîsên PYD'ê Abdurrehîm Temê, endamê Encûmena Xwecehî Serê Kanî ya ENKS'ê û endamê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê li deverekê nêzîkî bajarê Dirbêsiyê revand û zarok, hevjîn û birayê wî ku ji xudan pêdiviyên taybet e li kolanan li ber sermayê hiştin. Ta niha jî çarenivîsa Abdurrehîm Temê di zîndanên PYD'ê de nediyar e. Her wiha di hejdehê meha Çileyê de heman milîsan rojnamevan Jîndar Berekat ku ew jî nûçegihanê Yekîtî Mîdya ye ji cihê karê wî li Hesekê revand û telefon û gujmek pere bi buhayê 19,000 dolar ji cihê kar ya guharîna diravan dizîn. Piştî çend demjimêran serbest hate berdan lê rastî îşkenceyeke tund hatibû. Her di heman demê de Enes Seîd Hemê ku endamekî Partiya Yekîtî Demokratîk Kurdistanî ye ji taxa Salihiyê ya Hesekê revand. Bi heman şêweyî hate lêdan û eşkencekirin û gujmek pere bi buhayê 300 dolar û 75,000 lêreyên Sûrî jê hatin dizîn. Piştre serbest hate berdan. Sala borî ji kiryarên revandinê bêpar neman. Di hevdehê meha Tîrmeha sala 2021'ê de bi tometên dûr ji rastiyê çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hatin revandin. Sê ji wan di şeşê mijdara heman salê de hatin serbestberdan ew jî ev in. Mihemed Deham Eyo endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Rojnamevan Mihemed Ehmed Salih endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her wiha rojnamevan Barzan Hisên endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her wiha rojnamevan Ezzedîn Mille endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê li bajarê Qamişlo di heman dîrokê de hatibû revandin, lê di çarê Tebaxê de serbest hate berdan. Ji bilî navên ku hatine ziman, Abdulgefar Mihemed endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 21'ê Nîsana sala 2021'ê de hatiye revandin. Her wiha Feremez Abdulkerîm Hacî Ebdî ku endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê ye di 13'ê Tîrmeha sala borî de hatiye revandin. Ta niha jî tu agahî li ser wan û çarenivîsa wan tune ne. Ev yek di demekê de tê ku lîsteya ENKS'ê ya navên revandiyan pêşkêşî Fermandariya Qesedê kiriye, ta niha tu zanyarî li ser wan tune ne. Navên ku di lîsteyê de hatine ev in. Serkirde Behzad Dursun, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 24'ê Cotmeha sala 2012 de li Gondewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Nîdal Osman di heman demê de bi Serkirde Behzad Dursun re hatiye revandin. Parêzer İdrîs Elo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê di heştê Mijdara sala 2011 hatiye revandin. Ehmed Sîdo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê di nehê Cotmeha sala 2013 de li taxa Şêx Meqsûda Helebê hatiye revandin. Fuad İbrahîm endamê Xwecehiya Dêrikê ya ENKS'ê di duyê Adara sala 2017 de li Gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Emîr Hamid endamê Rêxistina Soz ya Ciwanên Kurd di 11'ê Çileya sala 2014 de li Dirbêsiyê hatiye revandin. Cemîl Bavê Adil di 13'ê Tîrmeha sala 2012 de li Qamişlo hatiye revandin. Tevî ku danûstandin navbera ENKS'ê û PYNK'ê de dest pê kirine û diyarkirina çarenivîsa girtî û revandiyan merceke sereke ye li cem ENKS'ê ji bo serxistina danûstandinan, lê rêveberiya PYD'ê wê mercê paşguh dixwe berovajê wê yekê proseya revandina serkirde, çalakvan û rojnamevanan berdewam dike.